Bîner Necar nûçeyeke xemgîn berî ku em vê nûçeyê bo re parve bikin em ê niha ji we re ragihînin. Hûn dizanin ku di komkujiya gundê Berx Botanê yê li bajarê Kobanê ku di encama êrîşa dewleta Tirk a dagirker çêbûbû neh kes şehîd bûbûn. Heft zarok bûn û dê û bavên wan bûn. Niha agahî ji me re hatin temaşevanên hêja ku zarokek a bi navê Ronîda ku ew jî li wê derê birîndar bûbû, şehîd bû di van kêliyan de bîner neja. Yanî hejmara şehîdên ew ê komkujiyê dibin 10. Dê û bav û heşt zarok in di encama êrîşa hovane ya dewleta Tirk a dagirker de. Helbet îro şehîdên ew ê komkujiyê ango heft zarok tevî dê û bavên wan bi merasîmeke mezin li bajarê Kobanê hatin oxirkirin. Xelk bi hêrseke mezin daketin qadan, xwestin ku bila dinya vê hovîtiya dewleta Tirk bibîne, bê bi çi awayî komkujiyan pêk tîne, bi çi awayî êrîşî zarokan dike, wan dikuje, lê bi tevî wê jî bêdeng in. Em ê niha agahiyan di derbarê wê merasîmê de bo re parve bikin û hûn ê li hêrs û helwesta xelkê jî temaşe bikin. Beriya du rojan dewleta Tirk a dagirker bi balafireke bê mirov êrîşî gundê Berx Botanê yê Kobanê kir. Di encama êrîşê de heft zarok tevî dê û bavên xwe şehîd bûn û îro ji aliyê bi sedan şêniyên bajêr ve bi merasîmeke mezin hatin oxirkirin. Di merasîmê de banga li desthilata Şamê hate kirin ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker rawestînin. Hikûmeta Sûrê mueqet em ji te re dibêjin em zelal in, tu jî li hember van şehîdana xwe zelal bike, tu jî li hember malbatên şehîdan xwe zelal bike. Tiştekî me yî veşartî tune ne, ne ji li malbatan û ne ji gelê me. Em Rêber Apo re dibêjin çiqasa barê te giran e, Te hîn jî barê xwe giran kir. Em destê xwe dirêjî aşîtiyê dikin, dirêjî silametê dikin. Lê tevî vî hawê.